Cep û rast. Meygeran mey digerandin, cep û rast. Meyxweran mey difirandin, cep û rast. Sûrperî tên û diçin, gezme û tîr ji kevanan dirijandin, cep û rast. Hay û hoyê serxweşan, dengê defê xew ji çavan direvandin, cep û rast. Serxweşan dest dibirin naz û keçan, me tenê mil dihejandin, cep û rast. Têne govend û sema naz û lewend, bi giranî dikişandin, cep û rast. Zû bi zû hev dibirin şeker û mey, lêv ji lêvan dimijandin, cep û rast. Şêgulî, bisk û kezî, marên direş, ser bi ser min de xelandin, cep û rast. Rûperî awir ji hawîr vedidan, tîr di dil da difirandin, cep û rast. Gezmên çavên direş, cerg û hinav li me kalan dihelandin, cep û rast. Bisk bi têla, kofî kêla, li me xweş qoziyên çavan şikandin, cep û rast. Wekû nayê di semayê keç û xort, bi milan hev dikilandin, cep û rast. Dilber û neyşeker û ebru kevan, zilf û cênîk diçivandin, cep û rast. Tên ji hawîr dengê saz û naz û ken, em li masê dicivandin, cep û rast. Sürmepoşan dil revandin, serxweşan xaçperestan dest pelandin, cep û rast. Lale lêvan em kişandin dest bi dest, min li sêvan dest pelandin, cep û rast.